Min baş xwendekarê hêja hûn çawa nin baş in werey mamoste Eldar branşê bîrkarî refa 12 beşa didwa waneya menî îro dubare dubarekirina waneya do bû rêbazên hejmartinê do me di waneya çû de me stend me got C R C N R be. Yeksanî C N R yek bû me kir R di do. Ez pirtûkê danînê R û M. Yan wê R yek yeksanî R di do be û yan jî R yek zêdekî R di do ku çi bidime? Wê N bidime. Mînak. Mînak me got C 25 di do N getî 14 û C 25 di do N negatîv yek. Me got li gorî vê hevkêşê nirxê M bibîn yan wê di do N negatîv 14 yeksanî N negatîv yek be. Van bînin vê de û vê bînin vê de. Wê bibe di do N negatîv N yeksanî 14 negatîv yek. Di do N negatîv N derkeve N yeksanî 13. Û yan jî wê di do yan jî wê di do N negatîv 14 zêdekî N negatîv yek wê çi derkeve 25. Di do N bi sê N negatîv 15 yeksanî 25 a sê N derkeve. Negatîv 15 wê bibin 40. N wê derkeve 40 belavî sisiya ev ne endamek ji N e. Nayê qebûlkirin. N nirxî wî çend e? 13 yî. Mînaka sisiya rûpela heştê û heştayî ev mînaka me çare kir di hindarî de rahînan de yî rûpela heştê û neha bû. Rûpela heştê û heşta dibê di Di pirtûkxaneyekê de a dibistanê 15 pirtûkên dîrok hene yên cûr bi cûr yanî êgê cûde ne yanî ne ne wek hev in. Bi çend rêbazan em dikarin çar pirtûkan ji bo xwendinê bigirin. Li vê de di pirtûka de ji bo çend pirtûkin bixwe 15 ne. Em ê çend pirtûka ji wan bin? Çar. Li vê de em ê bên sî. Yanî lev kirin. Levkirin çima levkirin? Li vê de rêzkirin ne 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 giring e. Yanî te te pirtûka ewil bir, te a pênca bir, te a 15 bir, te a 11 bir li vê de necmar ne giringî ye. Wê bi çend? Wê bi 15 hevdanî 14 hevdanî 13 hevdanî 12 belavî kê çar fektorî çar hevdanî sê hevdanî du hevdanî yekî. Wê derkeve encama wê sisê û çar duwazdar çû. Di do bi çardar çû ma 15 hevdanî hefta hevdanî 13. Derdikeve 1365. Emana hatin rêgeza rêgeza rêjedariyê. Rêgeza çê a rêjedariyê. Rêgeza rêjedariyê bi vî awayî C levkirin N R di belavî C N R negatîv yek bike wê çi derkeve? Wê derkeve N negatîv R zêdek yek belavî çi? Belavî. R. Ev rêgeza wê. Em berî em ê rêgeza wê tekez bikin. Em bêjin C em ê ji terefê ewil dest pê bikin N R belavî K C N R negatif yek. Yeksan. CNR dibe çi? Gorî rêgezayê dibe N faktorî belavî R faktorî N negatîv R faktorî û CN ew jî bibe N faktorî belavî R negatîv faktorî hevdanî N negatîv R negatîv negatîv bibe pozîtîv faktorî. Heger li cem me A belavî B giş belavî C belavî D be. A belavî B me wek xwe bihêlin em ê belavkirinê bikin hevdan û me biqulpîn me bikin D belavî C. Em dikarin bên N faktorî belavî R faktorî N negatîv R faktorî. Hevdanî çi? Hevdanî wê bi R negatîv yek faktorî N negatîv R zêdekî yekê faktorî belavî N faktorî. N N faktorî bi N faktorî çû. Karim bêjin. R negatîv yek faktorî wek xwe bîl. N negatîv R zêdek yek dikar bê N negatîv R zêdek yek faktorî wek xwe bihêl. R faktorî kar bikin R hevdanî R negatîv yek faktorî. N negatîv yek Em ê ajor N negatîv R zêdekî yek em karin bikin N negatîv R zêdekî yek kêmek yek wê wilo bimîn. Wê bimîn N negatîv R. Ev jî wek xwe dimînin. Em karin vê bêr çû ev ev çû A binî jî mabû N negatîv R jî hebû faktorî ev jî ev çû çi dimîne dimîne mar N negatîv R zêdek yek belavî R û terefê din derket. Piçkî me dubare bikin. Em hatin me got me got rêgeza wê danî N faktorî R faktorî N negatîv R faktorî belavî ev gişt belavkirina giştî. N faktorî N R negatîv yek wê bi N faktorî R negatîv yek faktorî N negatîv R zêdek yek faktorî. Wî yeksan. Me got gorî vê rêgezê heger A belavî B hebe giş belavî C belavî D A belavî B wek xwe dimîne û ev bibe hevdan wê biqulip wê bi D belavî C. Ev me wek wê danî bes ev me qulipand. R faktorî R negatîv yek R N negatîv R zêdekî yekê faktorî belavî N bi N re çû N faktorî bi N faktorî re çû. Merbû. R negatîv yek faktorî wek xwe ma. N negatîv R ana bên N negatîv R zêdek yek ev faktorî bû. Hevdanî mekin N negatîv R zêdek yek negatîv yek dibe faktorî. Kar yekê jê kêm bike yek ev hev çûn. Dibînin ma N negatîv ma N negatîv R zêdek yek faktorî belavî N negatîv R faktorî. Ev ma R faktorî me kir R hevdanî R negatîv yek faktorî bi hev re çûn ev jî bi hev re çûn ma N negatîv R zêdek yekê belavî R. Em karin ana piştî me tekez kir em karin bikin wek rêgezekê ji bo em rahînana ser çare bikin. Mînak Mînak dibê heger çi? Heger çi? Heger sî levkirin şeş in şeş. 6 belavî sî in 5 yeksanî 1 belavî sî nirxê in bibîn. Li gorî rêba rêba Li gorî rêgeza rêjedariyê em dibînin C in R belavî C in R çend li vê de? 6. R negatif 1 5. Em gorî vê qanûn wê bibe çi? Wê bibe in negatif 6 zêdekî yekê belavî kê? Belavî R çend e? R 6. Yeksanî çend? Yek belavî sisiya. N negatif 6 zêde kek dibe negatif 5. Yeksanî yek belavî siya. Em ê bêjin çeprast wê bi sê hevdanî n negatif 5 yeksanî 6 hevdanî yekê dibe 6. Wê bi sê n negatif 15 yeksanî 6 a. Sê n yeksanî Bir alî 15 zêdek 6 dibe 21 wê ên derke 21 belavî siya derkeve heft. Nirxê wê derket heft. Rêgezek di jî heye rêgeza komkirinê ye. Rêgeza komkirinê çilo ye? Ew dibêje C N R zêdekê C N R negatif yek derdikeve C N zêdekî yek R. Mînak, nê mînakekê ser bidin. Tekezkirina wê weke a berî wê ye, tekez nakim vêya. Ji bo demê. Heger, ji me re gotin heger C N sisê be zêdekê C N di do yeksanî 56 a. Nirxê N bibî. Nirxê ên bibîn. Mînakê di rûpela not û yekê de. Berî em gorî wê bibînin. Ar li vê de çend sê ên sisê zêdekî levkirin ên di do yeksan. 56 56 çi ye? 38 sisê. Levkirin heşt ji sê dibe heşt hevdanî hefta hevdanî şeşa belavî sê fektorî şeş. Ev dirin pênc heşt heşt hevdan 56 derdikeve. Yanî em ê ji dêvla 56a levkirin heşt sisê deyîn. R li vê de çend e? Sisê. Wê bibe çend? Levkirin N R sisê zêdekî levkirin N zêdekî di do yeksanî heşt sisê. Ev sisê ye. Wê bibe çi? Wê nirxê N bibe çi? Wê bi levkirin. Ev ji dêvla vê mê çi deynin? Levkirin. N zêdekî yek sisê yeksanî çi? Ji dêvla vê. Levkirin heşt sisî. Sê û sê wek hevin em vegeriyan yan wê ên zêdekî yek heşt be wê ên çi derkeve heft û yan jî dibe ên zêdekî yek zêdekî yeksa zêdekî heşta yeksanî siya be nabe yeksanî siya. Em giyan Hejmarên rêbazên hilbijartinê nimûneyekê ya vegerandin ya bê vegerandin. Sê rewşê wê hene. Hejmarên rêbazên hilbijartina Nimûneyekê bi vegerandinê ya bê vegerandinê sê rewşê wê hene. Rewşa ewil heger hejmar a hilbijartinê vegerandin hebe û rêzkirin jî hebe. Û rêzkirin. Vegerandin û rêzkirin hebe a di dua Vegerandin a di dua çi ye? A ewil vegerandin me got vegerandin û rêzkirin. A di dua bê vegerandin û rêzkirin û rêzkirin. A sisiya bê vegerandin û bê rêzkirin. Û B. Rêzkir. A ewil heger vegerandin hebe û rêzkirin hebe em çi bi kar tînin? Em in bi hêz ar kar tînin. Heger in û ar di hijmara ceme hebin. Em ê bêjin li gorî rêbazê wê. A di dua heger bê vegerandin û rêzkirin hebe em guhertinê bi kar tînin. Heger bê vegerandin û bê rêzkirin bê em lev lev em levkirinê bi kar tînin. N C N Em ê her yek ana mînakekê li ser bidin. Mînaka ewil dibê hejmarê rêbazên çêkirina Hejmar hejmarekê ji sê jimara. Ji çend jimara? Ji şê jimara. Divê komikê de komikek danime yekê sêyê di yekê yekê di doyê sêyê çarê heft. Li vê de hûn dibînin yek di du sê çar birêzkirinê yani. Û bê vegerandin û vegerandin jî heye. Dibê hejmarên rêbazên çêkirina jimara ji sê hejmara pêk tê ji vê komikê yeksanî çend e? In hêz ar. In çend e? Yek di du sê çar pênc e. Bi hêz çend ar wan gotî çend jimar sisê wê 105 bi hêz sisê wê 125 derket. Mînaka di dua ya mînaka mînaka di dua dema dibê heger rêbaza Rawestandina çar tirimbêla di qadekê rawestandinê de ku ji deh cî deh cî hene. Mane cî wexta ku cî hebin cê tirimbêla çend tirimbêl in? Deh in. Em dixwazin çend tirimbêla bi rawestînin çar heba. Li vê de her tirimbêlek cihek wê heye. Li vê de rêzkirin bê vegerandinê û rêzkirin a di duayê bê vegerandin û rêzkirin jî heye. Yanî me guhertinê bi kar bînin. Pî deh çar bi deh hevdanî niha hevdanî heşta hevdanî şeşa belavî çê çar he. Hew belav tune. Deh hevdanî niha hevdanî heşta hevdanî hefta. Yek du sê çar. Çar heba. Derdikeve 5040. Mînakek din mînaka sisya Heger hilbijartina bê vegerandin bû me got. Hejmara rêbazên hilbijartina tîmekî ji pênc lîstekvana pêk were ji çend lîstekvan? 12 heb. Pênc heb ji çi? Ji 12. Li vê de er her pênc tîm li vê de me Li vê de yanî rêzkirin ne giring e. Rêzkirin çî ne giring e. Em karin bên sî eva din. Yanî bê vegerandine û bê rêzkirin. Sî 12 pênc. Wê bi 12 pênc wê bi 12 hevdanî 11 hevdanî deha hevdanî neha hevda yek du sê çar Danî heşta. Bela pênc hevdanî çara hevdanî. Çima pênc? Ji ber me got dibe sî 12 pênc dibe dibe pî. Ev li vê de nifs heye pî 12 pênc belavî pênc faktorî. Pênc hevdanî çara hevdanî siya hevdanî dudua hevdanî yekê. Pênc û dudo bi de hardir. Ya sê û çar bi duwazdar dir. Pênc û du bi dehar dir. Ma çi? Ma yazdeh, hevdanî niha, hevdanî heşt. Karin dûra. Wê derkeve 792. Mînakek bi giştî dane. Dibê di sindoqekê de 12 gog hene. 12 gogê sor in. Çend gogê sor in? Mînaka 12 sor 12 gogên sor û çend gogê spî û 8 gogên spî Spî, 8 gogên çi? Spî. Dibê mînak dibêje em dixwazin Tigun em hijmarê rêbazên kişandin kişandina sê gogên sor çend gogên sor kişandina Sê sor û didwê spî. Di rewşên li jêr de bibînin. Rewşa ewil. Di rewşa ewil de dibêjin heger kişandin bê bê vegerandin bi û rêzkirinê. Yani rewşa ewil. Vegerandin tune bi û rêzkirin heye. Vegerandin û rêzkirin. Divê çi? Wê bibe N R hevdanî N R. Ji N R divê de kar bê N yek R yek hevdanî N yek R yek. Ê sor çend in? 12 in. Me çend heva ji wan dixwazin? Sisê. Hevdanî. Ê spî çend in? 8. Çend heva ji wan dixwazin? Didwa. Wê bibe çi? 12 hevdanî 12 hevdanî 12. Darb hevdan. 8 hevdanî dua dibi 64. Wê encam derkeve 100,000 wê derkeve 110,000 û 592. 110,592. Di rewşa di diwar de dibe heger kişandin bê vegerandin bi a di dwa bê bê vegerandin û rêzkirin bi. Di vê de rêzkirin giring e. Li vê de bibe çi? Pî 8 di do hevdanî pî 12 sisî. Hûn karin dûra encama wê derxin. A sisiya heger ji me re bêjin bê bê vegerandin û bê rêzkirin bi. Bê vegerandin û bê rêzkirinê levkirin 12 sisê hevdanî levkirin 8 di du. Waneya me bi dawî bû, hûn bimînin bi kêf û xweşî.